Tu kî yî? Tu tevlî hemî wan şeran dibî ku rû nedane tu deman. Mêran dikujî bê gule, ne yek bi yek, kom bi kom û bi sedan. Di destê te de ye ji qal û belayê vir va hemî girtin û berdan. Berrada hespê te ne hemî eras û meydan. Bê te nabin tu dem û dewran. Gul ji bo te dibişkive, jiyan bi te dibe. Tu bi destê kê digirî ew radibe û kê berdidî ew dikeve. Tu bi erş û kurş dizanî û her wisa jî ji goştê bin birin jî haydarî. Çiyayên mezin û piçûk tev nexşê te ne. Ya nebûyî ji ber ku te nekiriye loma tune ye. Beyî destûra te ne roj hiltê û ne jî hîv dertê. Tu erê nebêjî heke bihar tu car derî li me venake. Ava çem û kaniyan tim ber bi te diherike. Tenê tu dikarî bêjî bê ka meriv çima û ji bo çi dijî. Yê te dibîne bi tevî hemû riyan xwe jî winda dike. Êdî bi heta hetê tenê te dişopîne. Zarok beriya navê dê û bavê xwe bi hemî zimanan tenê navê te hîn dibin. Keçikên xama tev ji bo te dîn dibin. Merivek nîne ku bi serê te son nexwe. Çi xas û çi nas her jina dilovan kevirê te li sîngê xwe dixe. Pesnê te ne hemû guve-guvên bilûran, xule-xulên dengbêjan û bile-bilên hestvanan. Deşt û zozanên dûr û nêzîk bi dilxwazî sîngê xwe li ber piyên te radixin. Darên li daristanan tev bi çikal û belgên xwe ji bo te çepikan lê dixin. Kêrta kevire gotina te mizgînî ne hemû cejn û mihrîcan ji bo hatina te. Li dara dinê li ser pozê te ra mêr û ji şûrê te tûjtir şûr nîne. Ma îca kê dikare serê xwe ji qalikê xwe derbixe û cotê xwe li rex kotana te bixe? Tu xurtê xurtan û xwediyê welatî ji cot û cobar re na lê ji gijo kirina şevê re bo belatî. Her tu heyî li vê dinê yekane û tik û tenê. Belgê bûkê tu derdixî, çerxa felekê tu pev dixî, ewrên qetyayî tu kêl dikî, dew û dozan tev tu hel dikî. Tewsa alemê tu saz dikî, Xil û xariyan tu dûz dikî. Ji te û wê de tu tişt nîne. Yên mayîn hêç û mêç in, hinek spî hinek jî kêç in. Tu ji çiyayan çêtir î, ji mêran mertir û hemû heyan mezintir î. Tu him piling î û him jî şêr î, tenê bi destekî bi hemû kesî dikarî. Genimê gundiyan tu bi diranê xwe dihêrî. Ne ditirsî û ne digirî, tu her dijî qet namirî. Ma îca heddê gulê ye ku li te kar bike, dinya hemû bicive Nikare tenê serê tiliya te xar bike. Ezraîlê kurê Xweda ji tirsa te dev ji karê xwe berda. Ma îca ew qase ya te na bi serê te gelek gelek tiştên hene ku divê bêne gotin ji bo ku bi ser navê te yeko yeko bibin pesin. Lê vaye nav û şan û şohreta te tev bi hev re hatin ji ber heyînên heybetê gotin ji zimanê min hilatin. Ez nema dikarim bidomînim. Fermo ez benî. De ka tu bêje lo, tu kî yî gelo?